Însaniyetê nehlet dikin û ji bo tevayî hevalê şehîd em disa jî dibêjin bejna xwe ditewînin. Di şexsê wan de merhelakî wisa giran de û bi serkeftinekî pir mezin em ê wan her tim di wextê di dilê xwe de, di mêjî xwe de, di rihê xwe de bidin jiyankirin. Taybet di vê merhelê de wê de gelek hevalê jin jî şehîd ketine. Û ji dîrokê de heta niha gavalê jin jî şehîd ketin em li hember wan jî ji bejna xwe ditewînin. Ev merhelakî wisa ye wekî jin di merhelakî wisa hesas de êgê xwe kirine agir di derdora Rêber Apo, di derdora Netewa Demokratîk jin e, eg heqîqetê civakê biparêzê, eg rastiya civakê biparêzê, guhertin û veguhertinekî demokratî, aştiyane jin e. Taybet jina Kurd, jina Ereb, jina Faris, jina her hem her jinik li ku derê bê ew barê me hemiya ye, taybet barê Kongra Star e, barê giştî ye em kanibin azadiya jina netewa demokratîk bi jina bidin naskirin û heta em bigihînin armancê xwe, hedefê xwe. La yekemîn gerek em Di vê merhelê dawiyê de hem hezkirina PKK'ê hem berxwedaniya qehremana em di wê nuqtê de dixwazin çima gihîşt merhelakî wisa, çima heta niha em nikanin serokê xwe azad bikin, ev jî girêdayî ye bi netew dewletê, di netew dewleta li civaka me çi kiriye. Li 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 însaniyetê seroketî li hemberî wê tekoşînekî dijwar dikê, li hember kapîtalîzmê, kapîtalîzmekî bi sala êriş biriyê ser çanda me, exlaqê me, zanistiya me, bi hemî tiştî wekî kolakî ji xwe re dida şixulandin. Çimkî seroketî li hemberî wê tekoşînekî dijwar kir, heta bi kedekî mezin. Bi gelek şehîd, bi gelek qehreman, bi tekoşîna jinêkê xwe bedel dane, jinêkê îro bi şev û rû di nav xebatê de ne, jinêkê îro berxwedaniyê dikin, ev hêşt netewa demokratîk xeta nexşa rê ji me re pêşkêş seroketî bike û em jî li dû wê nexşa rê bimeşin. Netewî de bibe şoreşa jinê. Şoreşa Kurdistanê tam şoreşekî azadiya jinê, şoreşekî jinê ya civakî ye. Şoreşên ku jinên bi hêz ava nakin, şoreşên bi yek lingên û bi hêsanî dikarin bên hilweşandin. Jina ku kesayeta wê tine be ji bo min çi wateyan rave nake. Jineka ku peyk e û cîhana wê tine ye, rastiyeka wê tine ye, jinekê li ber digere yan jî hêza wê ya jiyanê dewlemend bike tine ye, ji bo min dijûna li jiyanê ye, îşkence ye. Û ger îro ez ez bim, hindekî jî bi saya vê nêzîkatiyê ye.